Navê pêvajoyê Zinar Ronî. Di nava vê hefteyê de mijara herî sereke ya ku hat nîqaşkirin navê pêvajoyê bû. Ji hemû derdoran pirsa sereke ku ji heyeta çûyê Îmraliyê tê kirin ev e. Em dikarin behsa pêvajoyekê bikin. Navê pêvajoyê çi ye? Hem ji aliyê rayedarên desthilatê ve hem jî ji aliyê rêveberiya kecekê ve hate diyarkirin ku li holê tu pêvajo tune ye. Hege pêvajoyek tune be wê demê mirov çawa navlê bike? Tiştek tune be navê wî jî tune ye. Helbet navlêkirina pêvajoyê giring e. Lêberî her tiştî divê pêvajoyeke ku mirov li ser bikaribe nirxandinê bike hebe. Gelek kes jî li gor xwe nav li vê pêvajoyê dikin. Pêvajoya xuşkubratiyê, pêvajoya aştiyê, pêvajoya azadiyê, pêvajoya dawîkirina terorê, pêvajoya tasfiyeya PKK, pêvajoya demokratîkbûnê. Wekî din jî mirov dikare gelek navan lê bike. Derdorên desthilatê jî ji bilî ku navê li vê pêvajoyê bikin, armanca hevdîtinan tînin zimîn. Li gor wan armanca van hevdîtinan demildest çekdanîn û radestbûna ji dewletê re ye. Hem siyasetmedar, hem jî nivîskar û çepemeniya alîgir a desthilatê wekî ku pirsgirêk tenê çeke didin nîşandan. Li gor wan hege çek bên danîn ji xwe tu pirsgirêk namînin. Dewlet Bahçeli piştî hevdîtina bi heyetê re axaftina Koma Partiya xwe de anî ziman ku divê hevdîtinê de Abdullah Öcalan bê ku tu şertan bide pêş bangewaziya tesfiyeya rêxistinê bike. Abdulkadir Selvi jî di nivîsên xwe de li ser heman mijarê disekine. Piştî hevdîtina li Îmraliyê şandeya Dem Partiyê daxuyaniyeke ku ji heft xalan pêk tê bi raya giştî re parve kir. Mixabin ne çapemeniya alîgir ne jî rayedarên desthilatê qet behsa van xalan nakin. Dixwazin rewşeke li gor xwe ava bikin. Şandeya Îmraliyê bi partiyên li meclisê re hevdîtin kirin. Naveroka van hevdîtinan nehat parve kirin. Tişteke neyînî jî nehat gotin. Lê tişteke erînî jî derneket. Hema bibêje ku hemû partî bi guman tevgeriyan. Ji ber ku feraseta demokratîkbûnê tune ye. Nihêrtina wan a li van hewldanan jî di çarçoveya bazara siyasî de dimîne. CHP 7 salin polîtîkayê dike. Esas muxatabê vê pirsgirêkê ye. Lê wekî ku tune heqê li holê tune ne, wekî ku mesele tenê qeyrana aboriyê tev digere. Bêguman helwesta wê ji ya berê çêtir. Li ev nêzîkatiya wê dihêle ku desthilata AKP û MHP vê pirsgirêkê di destê xwe de wekî amûreke gevxwarinê bikarbîne. Çapemeniya nêzîkê muxalefetê ji niha ve dest pê kiriye dibêje Kurd çûne bi AKP re bazdarê dikin. Li gor wan hevdîtin û helwesta çareserkirina pirsgirêka Kurd îxanet e. İxaneta çi ye? İxaneta li muxalefetê ye. Pir zû ji bîr dikin ku bi dehan şaredariyên ku muxalefetê qezenç kirine bi alîkariya Kurdan hatine qezençkirin. Tiştekî ecêb e. Hem AKP MHP rexne dikin, dibêjin li holê ne hukuk hiştine ne jî exlaq, hem jî pêşiya hewldanên guhertinê digirin. Barışyarka da jê ku xwe wekî demokrat nîşan dide, ev meheke antîpropagandaya Kurdan dike. Nevşîn Mengû zimaneke kirêt û derveyê ciddiyetê bikardîne. Ji hevdîtinan diyar dibe ku ne feraseta AKP û MHP bi rastiya çareserkirinê heye, ne jî muxalefet bi rastî dixwaze pirsgirêka Kurd çareser bike. Her du alî jî dixwazin pirsgirêka Kurd wekî amûreke siyasî di destê xwe de bihêlin û li ser vê siyasetê bikin. Muxalefet li ser vê mijarê dixwaze piştgiriya Kurdan bigire û bibe desthilat, desthilat bi piştgiriya Kurdan dixwaze desthilata xwe bidomîne. Balkêşek ku heya niha Erdogan ji bilî gotina em ê terorê tasfiye bikin tiştek negotiye. Wekî ku muxatabê vê pêvajoyê ne ew e tev digere. Ev jî fikaran zêdetir dike. Heya niha ji Türkmeniyan Erdogan xwe berpirsiyar nedîtiye. Dema ku li Dolmabahçeyê mutabeqat hate xwendin derket got tiştekî wisa tune ye. Di mijara cemaatê de jî heman helwest nîşanda. Wekî ku ne wî pêşiya cemaatê vekiriye, wekî ku ne wî pêwirîn taybet dane cemaatê tevgeriya. Di mijara keştiya Mavî Marmarayê de jî got, ji kê pirsîne ku diçin, ma min ji wan re got herin. Niha jî wisa dide nîşandan ku her tişt derveyê wî dimeşe. Di Kongreya Partiya xwe ya Amed û Rihayê de tenê behsa binerdkirinê kir. Ji aliyê derdor û siyaseta demokratîk ve daxuyaniyên piştgiriyê hatin dayîn. Piştî hevdîtina bi Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ û Leyla Güven re hemûyan jî piştgiriya xwe anîn ziman. Demirtaş got, bi taybetî dixwazim diyar bikim ku piştgirî û baweriya min a Birêz Abdullah Öcalan re ku li girava Îmraliyê ji bo aştî û çareserkirina demokratîk kedeke mezin dide tam e. Her wiha guman û hişyariya xwe jî wiha dike. Hemû kes divê baş zanibin ku li holê hinek niyetên baş û amadekariyên ku bi vê niyeta baş tên kirin hene.
Lê ji bo ku ev pêvajo bi rê ku pêk bimeşe, divê gavên şênber ên ku baweriyê didin bên avêtin. Yüksek Dajî wiha got. Divê kêliya krîtîk a dîrokî de înisiyatîvkirtina hewldana rêvekirina Birêz Ocalan hêja û diyar kere. Em li rexpişt û hewldan û îradeya çareseriyê ne. Em li ku derê bin ferq nake. Dibe du hundir dibe, dibe jî li derve bin. An jî xwedî fikrên cuda bin. Ev ne astenge ku em pêwîra dikeve ser milê xwe bicih bînin. Güven piştî behsa giringiya çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd dike wiha dibêje. Îro çav û guhên bi milyonan li perspektîfa ku Birêz Abdullah Ocalan daniye holê ye. Dixwazim diyar bikim ku bêyî tu hincetan em amade ne tevkariya pêvajoyê bikin. Gelê Kurd dixwaze bêyî ku ev pirsgirêk hewaleyê sed sala nû bêkirin çareser bibe. Desteya Rêvebera Kecekê jî bi daxuyaniyekê helwesta xwe diyar kir û got. Rêber Apo ji bo ku pêvajoya şer bi dawî bibe û pirsgirêk bi rêyên demokratîk bên çareserkirin, di nava fedakariyeke mezin de ye. Rêber Apo beriya niha diyar kiribû ku eger şert û merc bên afirandin, dê pêvajoyê ji zemînê şer derbasî zemîna siyasî û hiqûqî bike. Weke tevgerê jî me destnîşan kiribû ku em bi îradeya Rêber Apo re ne û pêvajoya ku ew bimeşîne dê ji bo me esas be. Ji hevserokên Dem Partiyê bigire heya hemû sazê û dezgehên siyaseta demokratîk bêyî ku li pey navlêkirina pêvajoyê bikarin xwedî li daxwaz û îradeya çareseriyê derketin. Ji xwe mesele ne navlêkirin e, mesele îrade û daxwaza çareseriyê ye. Mesele destnîşankirina feraseta çareserkirina demokratîk e. Aliyê Kurd di vê mijarê de li gel ku fikar û gumanên wî hene jî pir zelal e. Lê ne muxalefet ne jî desthilat di vê mijarê de xwedî feraseteke demokratîk û aştî xwazin. Ketine pey navlêkirina pêvajoyê. Dema borîna vê pêvajoya çareseriyê û beriya wê jî pêvajoya Oslo hate bikaranîn. Lê neçûn serî. Ne ku ji ber navê pêvajoyê pirsgirêk çareser nebû. Ji ber ku naveroka pêvajoyê nehate tijîkirin bi ser neket. Niha jî heman tişt derbasdar e. Şûna ku bikevin pey navê pêvajoyê divê naverokê nîqaş bikin. Perspektîfa hevdîtinan di heft xalên hatine ragihandin de zelal û eşkere ye. Heke bi rastî jî tê xwestin ku rewş pê fêmkirin, divê li ser van xalan nîqaş û dahûrandin bêkirin.